Mawê 20 rojan e ava zûrbeya taxên Duhokê û qeza Sêmêlê kêm bûye. Bi gotina hevwelatiyan çar ta pênc rojan carekê avên wan tên û demjimêrên dana avê jî kêm bûyne. Ev e demekî de ku pileyên germê bilind bûyne û pêtiviya hevwelatiyan bi avê zêde bûye. Ev esbuheke teqrîben av nahêt. Av di her esbuhekê care hêke yêt ew jî saetek e. Û saetek yanî kes têra kesê nagirin min girt yanî saetek têra nîv tankî nakêt. Nîv tanke jî yanî kêm yanî bo maleke mezin wisa di gelek kêm bît. Bo vê gavê havînê hemî yanî bombardê ye, bo tişte ye, bo şîştinê ye hemî gava şûlê me avê ye. Av yanî jiyan bê avê nabît. Em mihtacê avê ne, em hez dikin avê me berdin çiko serê hemî serê heyva dibêjin ka ma heqê avê. Ê pa heqê avê çênabe ma te av neberde ve du sê heyveka te avê naberdî zehmet e bira. Te geştî bira û li domî jî av nîne. Gele menteqa av nîne û em mihtacê avê ne vê avê bidin me. Pêştir du rojan carekê av hevwelatiyan dihate dan, lê berî cejna Qurbanê û ta niha xiştê dabeşkirina avê têk çûye û xelk neçar bûyne avê bi tenkeran bikirin. Di heman dem jî de bihayê tenkerên avê bilind bûye û xelkê hejar şiyanên kirînê nînin. Ne ne nike nehatîne ve çar e. Havro dî bite pênc. Xwedê ma mihtacî ma ke mihtacî avê ne. Hema rojê pênc ferzê Xwedê em ê dikin. Mala û amane û eyale û bi gavê eyalê me çend roje serê xwe naçin. Nîna. Yalla bi xwe bikirîn têra misilhetê. Zadekî, nivêjekî û ev e. Wila em ê dikirîn. Hema her malo 20 hezar, her malo 20 hezar. Xwedê hinde mala feqîra 20 hezar nebûn, 10 hezara bayê 5 hezara. Anê Xwedê qebîl nake. Av îlla hebit rojane hema rastî. Çiko ya avê neştî karê wê neştî rojane vê av hebit. Ja heke hat bite çareserkirin nehat bit jî vê çare kin manê bê av naqetiyet. Mane? Çiko du mîz li va menteqa gel erda me dît Gozinda hemî av bû. Ev sê roja, çar roja, pênc roja avên me nehatîn. A ku xelelek an meşrûê çend berekatî de heta îla şinû. Kargeriya parêzgeha Duhokê jî ew çenda ragihandiye ku bi egerê bilindbûna pileyên germê û kevizgirtina filterên paqijkirina avê li projeyê serekî ava Duhokê ev arêşe peyda bûye. Ed niha jî de ew mijîlî çareserkirina vê arêşê ne. Bi helkefta Cejna Qurbanî xelkê Duhokê bi birîna avê hate xelatkirin û kêşeya nebûna avê li taxên Duhokê û qeza Sêmêlê û çend deverekên dîtir ser hildaye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.